بربژێری هەفپەیمانیە ملت بۆ سەرۆکاتیە شارەداریە باژارê mezin a Stenbolê ji karê bazirganiyê hatiye nava siyasetê. Di dema propagandeyê de piraniya caran hevjîna wî lêgel bû û bi hev re jî çûne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe dan. Ekrem İmamoğlu sala 1907 li bajarê Trabzonê ji dayîk bûye. Li zanîngeha Stenbolê beşa kargerî bi zimanê îngilîzî xwendiye. Li heman zanîngehê master li ser çavkaniyên mirovî û zanista bi rêvebirinê wergirtiye. Sala 1992 di kompanya malbata xwe de dest bi kar dike. Piştre dibe serokê borda bi rêvebirina kompanyayê. Ekrem İmamoğlu tenê devarê bazirganiyê de namîne û sala 2008 diçe nava siyasetê. Sala 2009 dibe serokê liqa CHP ya Beylikdüzü ya İstanbulê. Sala 2014 dibe serokê şaredariya Beylikdüzü. Di hilbijartinên 2019 de berbijêrê şaredariya bajarê mezin a İstanbulê bû. Ekrem İmamoğlu zeviciye û sê zarokên vî hene ku du kuru keçekin. Dilek İmamoğluya hevjîna Ekrem İmamoğlu hevşarê wî ye û li İstanbulê geştûguzarî xwendiye. Di propagandeya hilbijartinê de piştgiriya hevjînê xwe dikir û dibêje hewjînê vê hevkariya jinan dike da ku jiyaneke wan ahêja hebe. Ve anneler yek ji wan kêfxweşiyên ku jinek dikare bi dest bixa dayîktiye. Dayîk ew kesên taybetin ku divê piştgiriya wan bêkirin. Hevjînê min Ekrem İmamoğlu di wan karan da baş şareza ye ku dikarin jiyana jinên İstanbulê asan bikin û bo van kar dikin. Bi armanca piştgirîkirina jinê, zarok û malbatan, hevjînê min nerîna şaredariya bajarê mezin ê İstanbulê bi tevahî diguherîne. Dilek İmamoğlu di axaftina xwe de amaje bi wan planan dide ku hevjînê wê dixwaze cîbjî bike ku daşkandina biha û piştgirîkirin ji jinên malê û xwedankar jî têde ye. Değiştirecek. Geliri olmayan anneler Hevkariya wan jinan dikin ku dahatê wan nîne û nikarin zarokê xwe bi xwedî bikin û çareserî û daşkandinên taybet pêşkêşî wan dike. Vê piştgiriyê dayîk li mal û li ser kar kêfxweş dibin û dikarin bi piştrastbûn zarokê xwe mezin bikin. Ekrem İmamoğlu li ser tora civakî posta xwe guhertiye û kiriye serokê şaredariya bajarê mezin a İstanbulê. Ev di demekî de ye ku heta 4 sal û nîveke din jî te hilbijartinek li Tirkiye naykirin. Lewra demeke zêde li berdestê vî ye da ku binkeyeke xwe ya cemaweriya berfireh çê bike.